Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Heftê meha Adarê ji sala 2019 a roja êvara Înê li gundê Xelîla li mizgeftê û îro şeva yekê Recebê ye, siba înşallah yekê Recebê ye, vê şeva pîroz û mubarek. Em ji heyata Pêxember aleyhî selatû weselam jiyana mubarek em gihane behsa çi bû? Herba Necdê ne lo? Bele, Nasir sohbeteke şîrîn Îdî herba Necdê de got çûn bi Necdê re herbê bikin û îdî di vegerê de wextê ku îdî ser ya vegerê ne sohbeteke şîrîn îdî ji me re behs bike Pêxember aleyhissalatu vesselam wê sohbeteke şîrîn bike ka çi ye? Dema Pêxember silafa Xuda lê bê bi sehaban re derdikete seferê yan jî herbê Adeta wî bû ku guhdarê wan bê ka kî çi dike. Wextê ku diçûn di rêkê de guhê wî li ser hevalê wî bû, li ser eshabê wî bû ka kî çi dike, kî di çi weziyetê de ya. Carna şûn de dima û carna jî pêş de diçû. Yanî pêxember her tim ne li cihê xwe bû. Wextê ku li cihê xwe bana ew hevalê wî yê derdorê wê heya wî ji wayê hebana. Lê ê gul pêş in, ê gul paş mana, êdî heja wî ji wan nedima. Carna li pêş diçû pêş va bi wayê wir re eleqedar dibû, carna li paş dima bi wayê wir re eleqedar dibû. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam weke guhdar bê. Di demekê de, di wextekî de, di vegera ji Necdê de, wadê ku êdî ji Necdê vegeran, dît ku Cabirê kurê Abdullah şûn de maya û devaha wî zehf hêdî dimeşe. Cabir li paş maya û devaha wî hêdî hêdî dimeşe. Pêxember silafa Xuda li bê xwe gihande Cabir û jê pirsî, Xêr e Cabir, tu şûn de mayî? Çima tu li şûn de mayî? Pêxember Cabir got, Ya Resûlê Xwedê, devaha min ez şûn de hiştima, pir zeîf a bi kotek rê ve diçe. Pêxember silava Xweda lê bê kopalê Cabir ji destê wî girt û çend caran pê li devehê xist û dûvre ji Cabir re got, De êdî siwar bibe. Bi bereketa wê êdî wê lez pê bikeve. Êdî devaha Cabir mîna deveheke ciwan dibezî û ji devaha pêxember silafa Xuda lê bê dibihûrî. Yanî devaha wî ji devaha pêxember jî dan kete pêşa wî de. Engî wilo jêhatî bû. Yanî weke ku yeke li ser ereba li ser tûp bê tu bavî ser benzîn. Vitesa yekê dua de bê tu bavî jî vitesa pênca û razê bikê. Dewra wê Zêde bê. Êdî siwar bê. Tamam. Peyra Pêxember silafa Xuda lê bê mîna heval û dostan bi Cabir re kete suhbetê û pê re henek û tinas kirin. Bi Cabir re wê biştexile. Suhbetekê pê weke hevalekî. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam ne weke qiralekî, padîşahekî, sultanekî bo dê wela kes nikarê xwe bigihênî wî. Na. Pêxember aleyhissalatu vesselam jî bi hevalê xwe re, bi eshabê xwe re weke hevala bû yanî. Wê çilo hal û em bi hev re diştexilin, ew jî eynî wilo bi eshabê xwe re diştexilî, pê re ware henek dikirin. Niha mezinekî dinyayê dev jî yanî heta mo xwe bigihênî muxtarê gundekî çiqas zehmet e. Heta mo bêya mê heyra îşê mo li ba belediye başkanî, li ba qaymeqam û aliyê heye gere tu beriya wê mehekê tu randewa xwe bigirê û vir de û dera dî ve tu ji nizam çîkî wî re bêje heft zilama tu bikê dewrê de heta tu xwe bigihênî wî. Ji xwe êdî ê girgirekê dewletê yekcar nikarî bo xwe bigihênê wan. Ewanê çend hebê derdora wan e. Her tim bi wan re rat bê rûdinê lê miletê dinê kotek xwe bigihênî de. Lê Pêxember aleyhisselatu vesselam ne wilo bû. Û ji xwe Hatemê Tayî jî Hatemê Tayî Pêxember çilo nas kir ku pêxember e? Hat Badê ku hat li camiyê. Got îdî wê derkevin bi hev re hene mala pêxember. Got mêzan di rê de pîreke îxtiyar ew da sekinandin û wî da ştexlandin pirsin jê kirin pêxember jî wilo qedereke dildirêj li ba wê pîreka îxtiyar ma û pê ve eleqedar bû pê re ştexilî got min got ev yek. Min got ev ne îşê qirala ye. Got ev qiral bana li xwe ne niha li vê pîreka pîrê jinebî re biştexilê û li balê bisekinê. Min got ev yek. Ev nîşaneke got ev pêxember e ev ne qiral e, ev ne dawa qiraltiyê dike. Got ez hatim mala wî mêzan esîrek e. Mînder yanî mînderoka ku li ser dinûrişt esîrek bû. Ji vayê çîtê darê xurma. Ji qirşewa. Ji qirşika. Got ji xwe ew esîr bû, got ew esîr jî got kire bin min de got tê li ser rûnê. Got min got na tu li ser rûne got na got tê li ser. Got ew li ser erdê rûnişt û ez jî li ser Mînderoka wî esîra wî rûnişt. Got min got ev jî ev ne îşê qiral e. Îşê qiralê qiralê got min dîtine li welata li ser textê zêr e û xizmetçî li dora wan e û ev ya cilik kinîn û got bike bin xwe de. Min got ev dido. Ev elemetê got pêxember e. Ev ne elemetê ev ne qiral e. Ca Hatemê Tayî jî wî wilo nas kir. Ji bona ku Cabir zilamek feqîr bû, pêxember bi hinceta kirîna deveha wî xwest alîkirinekê madî bidiyê û rabû xwe li kirîna wê qewimand û got, Ya Cabir, ma tu deveha xwe nafiroşî min? Yanî Cabirî feqîr bû. Gotê ku derxista niha ji te re, tî feqîrî ha ji te re va pera. Nedigirt. Yanî nedigirt. Îdî got bi wê hincetê ku ma ka tu deveha xwe nafiroşî min? Êdî wê devehê jê bikirê, mesela heqê devehê milyarek bê, wê milyarek û nîvê bidiyê de, du milyara bidê, got xaya bi wê hincetê alîkariyê bike. Ma tu deveha xwe nafiroşî min? Cabir got, Nexêr ya Resûlê Xwedê, ez ê bê miqabil bidime te. Yanî tiştekî pere nastînim ez ê wir bidime te. Pêxember got, got nexêr, got bifiroşe min. Cabir got, wî çaxî tu yê bi çiqasî bikirî ya Resûlê Xwedê? Mêze dêhna xwe bidî. Pêxember dê bifiroşe min, Cabir got çi? Got na, got ez ê wilo belaş bidime te. Piştî pêxember belaş qebûl nekir, êdî Cabir got çi? Got tê bi çiqasî kirî? Got ma tê bi çiqas? Bide bazar kir. Lazim bû bazarê şev safî kir. Heke tê bidî de tu dixwazî malê xwe hemîkî bidî de. Na tê bifiroşê, lazim bû bazar yanî pêxember jî bê tê pêre bazarê bike. Cabir got wî çaxî tu yê bi çiqasî bikirî ya Resûlê Xwedê? Pêxember got bi dirhemekî. Yanî bi zêrekî. Cabir got nexêr ya Resûlê Xwedê bi vî şiklî hîle li min dibe. Yanî got erzan e. Yanî got çi ne? Yanî ne tiştekî eyb e yanî. Ne yanî haşa yanî haşa bêedebî li bara pêxember kiribê. Na, wilo nîna. Bazar bazar e, bira bira ye, bazar bazar e. Wê bazarê kir. No no. Pêxember silava xwe dane bê got bi du dirheman. Yanî du zêr. Cabir da car din jî qebûl nekir got ev jî hindik e. Bi vî şiklî pêxember her car lê zêde dikir heta gihand uqiyekî. Uqîkek yanî weke ku bi kêlok zêde. Yanî ji qîmetê devehekî jî pir zêdetir. Got du do got na, got sê got na, got çar welhasil heta hat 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 uqiyek. Uqî da jî wilo gramekî zêra ye wê jî nîv kêlo ye bê kêloka îdî nizanim welhasil. Yanî miqdareke îdî bê çiqas e a bi uqî îdî em nizanin yanî. Eyara vê çi ye? Ji bo ku ew eyar di nav me de nemaye em nizanin. Cabir got, Ma te qebûl e bi uqiyekê ya Resûlê Xwedê? Pêxember got, Erê min qebûl e. Got, Temam bila uqîkek bê. Cabir got, Min jî qebûl e û êdî deveh deveha te ya ya Resûlê Xwedê. Got, Temam êdî deveh bû ya te. Lê belê destûra min bida ez ê lê siwar bibim heta Medînê û li wê derê ez ê teslîmî te bikim. Û niha ku ez bidime te deveha te. Çê nabe. Êdî ez ê peyamênim. Êdî izna min bide deveh a te lê destûra min bide heta Medînê em ji herbê vegerin. Mala zêde. Ji herba esker bi çi çiwa herbê bi mal û milkê xwe çiwa herbê. Ne got ji kîsî dewletê xwarina wî, sîlaha wî, deveha wî, hespa wî na. Her kes sîlaha xwe, şûr û mertalê xwe bê sîlahe hingî çi bûn? Xwarina xwe, vexwarina xwe, perê xwe yê dirê de wê lazim bikin, deveha xwe, hespa xwe bi xwe re anîne. Yanî got bê dewlet yanî wisa zengîn e Pêxember aleyhi selam wê ji kîsî malê xezînê bidê wan nîna. Û gelek caran hinek jê ji bo ku malê wan nîne neçûne jî ne sîna. Nikarin. Nikarîn here herbê. Êdî ê zengîn wek Ebû Bekir, Umer, Usman, wan eshabê zengîn Ebdurehmanê kurê Ewf avana ji kîsî xwe cana Ji wan re dikirîn. Alîkarî zehf dikirin. Pêxember jî qebûl kir. Pêxember silafa Xuda lê bê û Cabir hem riya xwe dewam dikirin û hem jî ji hev re suhbet dikirin. Pêxember ji Cabir pirsî, Ma tu zewicî? Cabir got, Erê ya Resûlê Xwedê ez zewicî me. Pêxember got, Tu bi qîzekê re zewicî an bi jinbîkê re? Yanî qîz e an jinbî ye? Cabir got, Bi jinebîkê re ya Resûlê Xwedê. Wela ya ku yanî jinbî ye, yanî berê mêrek kiriye yan mêrê wê miriye. Pêxember got, Ma tu çima bi qîzekî re nezewicî da ku we bi hev re henek û tinas kiribane? Yanî mesela ewil tercîha Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî heger ku li hev werê bi qîzekê re bizewicî ê wextê ku çênebê yeke jinbî re jî bizewicî. Da we bi hev re henek û tinas kiribana. Cabir got, Ya Resûlê Xwedê, bavê min di herba Uhudê de şehîd bû û şûn xwe de zehf yanî heft zarokê qîz hiştin. Yanî heft xwehê min di stû min de ne. Ez wan xwedî dikim. Ê ez bi jin bikê re zewicîm da ku wan xwedî bikê û li ser wan bisekinê. Ê wextê ku hêka qîz ez bênim belkî qîma xwe neyênê li ba xwehê min wan mêzênê barê malê hilgirê û derdê xwehê min bikişênê. Ê wextê ku hêka jin bî bê wê qîma xwe bênê û wê em ê bi hev re îdare bikin. Pêxember got te zehf baş kiriye. Ê piştî wilo bê mesela te baş kiriye. Aferin. Dûvre ji Cabir re got, Dema em nêzî Medînê bibin, em ê war deynin û devehekî bigurînin. Roja xwe li wê derê bibihurînin. Tamam. Û bi henekî got, Wî çaxî wê pîreka te bi hatina te bihesê û wê malê paqij bike û zenbelîşan yanî be'lîfan li nava odê rast bike. Mesela wadê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji seferekê, ji rekkê divegera, mesela çûbûne herbê, qonaxa deh roja, 15 roja ji mal dûr in. Wadê ku vegerin bi dest xwe re nedihatine malê. A me ji rexê midyatê ve tên. Ji rexê midyatê ve tên ê wene Xelîla. Hatin, hatin, hatin heta nêzî Kerboran, nêzî Şatira. Hatine çengê sahaba hatine Şatira. Wê li wir Wê wê şevê li wir bin. Mesela hindik maye nîv saetê dî jî bimeşin wê gihine xelîla ne wilo? Lê nedimeşe. Wê êvarê li şatira, li çengê saba ê li wê dirê bimênin. Wê êvarê îstiraheta xwe bikin. Wê yekî bişêne gund Medînê vaya em nêzîk bûne. Xebera we bila pê hebe. Ehlê Medînê pê dihesa ku îdî vayê zilamê wan ji herbê ve tên. Wê êvarê wê li wir derbas kin. Îdî roja dî serê sibehê û roj derket bêhna pere saet dora îdî heşta wan a beriya nîvro wê xwe gihênine malê bi vî hawayî. Mana wê çi ye? Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe di hedîseke xwe yê dî de dibêjê, dibê gava yek ji sefereke dûr hat bê xeber bila negihê newê mala xwe. Bila ewil xeberê bidê zarokê xwe, pîreka xwe, dê bavê yanî ehlê mala xwe. Bila xeberê bidê wan va ez hatim, va ez nêzîk bûm, va ez gihame filan de. Yanî hema wilo bi derbekê de wilo bê ez ê xwe bigihênime malê, na. Bila xebera wa pê hebe. Ma seydangî telefon nebû çi karî xeber didane wan? Ne weke niha me gotî, mesela ji telefon nîne. Weke me got dihatin. Mesela me got ji rexê midyatê ve wê werin, ji midyatê ve tên wê gihina Xelîla. Êdî hê negihane Xelîla, mesela gihane Şatira li wê dirê wê êvarê li wir diman. Mesela esirkî gihana esirkî gihana Şatira. Nîv saetê dî jî bimeşin beriya mexribê nagihine malê. Êdî wê êvarê nedihatine Xelîle, nedihatine Medînê. Wê êvara xwe li Şatira diborandin. Zilamekî tenê xeber dişandine Medînê, digot vay em nêzîk bûne em gihane Şatira. Postecî dişandin. Ha tamam yek dişand. Weke niha ne Zaf tiştekî pîs e. Ji çi alî ve zêde? Ji her alî ve pîs e. Pîreka malê mêrik el hêviya mêrikê xwe ye. Ew dibê ez ê deh rojî dî êm. Ê rebenê pîrek ne hazir e jê re, na kar e. Belkî Xafil bi ser de bigirê. Wadê ku hat û serê sibehê hat wî di pîrek jê re nahazir bê û cin kevnikî, pîsikî ku dilê mêrik jê bixirê ê lê bin eva pîrekê ber xwe nekeve. Hildana xistexanê ê heva miriban e qet te qetila diya xwe nekira stû xwe de. Yanî tevî ez ê qencê lê kim ava te qet nekira stû xwe de. Hildana zerareke wê. Di îslamê de suprîz miprîz nîne. Surprise. Mesela îdî bo çi? Mesela ev nuqteka muhîm. Dûvre ji Cabir re got, Dema em nêzî Medînê bibin, em ê war deynin û devehekî bigurînin. Ha, mitin em ê devehekî gurênin, şîva xwe wê êvarê em ê li şatra em ê bixwin. Roja xwe li wê derê bibihurînin û bi henekî got, Êdî wê çaxê wê pîreka te bi hatina te bihesê û wê malê ji te re paqij bike û wê bargeha li dora malê rêz bike. Ê wadê got were mala gemarî bê pîsî bê qirêjî bê ava wê zilam were malê ji xwe re bixebita bişixula înşallah wê zencefîlê we jî be'rîf û mînderokê we jî wê çêbibin. Dema gihaştine Medînê û bû sibeh Cabir devaha xwe anî û li derê mala pêxember girê da û çû mizgeftê. Û ya Resûlullah got, Aha vayî amanetê te, deva te teslîmî te. Dema Pêxember silafa xwe da li bê deveh dît, gazî Cabir kir û got, Hevsarê deveha xwe bigira û bibe mal. Ew deveha te ya û gazî Bîlal kir ruqiyek û kusûr dayê û got, Her bide Cabir. Mesela li ser ruqîkê bazar kiribûn, êdî nîv, nîv jî zêde kusûr yan tiştikî. Tiştekî zêde Rafiyek û tiştikek. Ew jî li ser zêda û da Bilal guhera wê jî bide Cabir. Yanî zêr jî danê da û deveha wî jî dayê da. Fêm bû. Me ji vê derê me çi fêm kir? Bazareke bi vî şiklî yanî mal ne hazir bê. Ez pêşin pera bidime te. Ha pêşin niha pera hilxazî. Havînî sê me şûnde havînî çaxê dexlê da tê du ton genimê bi vî şiklî bi vî şiklî bi vî şiklî tê ji min re bêne. Malekî go wê peyra mesela wê peyde bibê hezanim wê heye lê go bê ha ji te re sê heyv şûnda tê tonek sêv ji min re bênê sêv û pirteqal. Hingî ne zemanê sêv û pirteqal ne hingî nîne. Ha ji te re neh meh şûnda tiştekî mesela tê şebeşa ji min re bênê. Hingî şebeş ne wextê mesela şebeşa. Lazim e hebî. Ji vê dibêjin eqda selemê. Ji vê dirê me fêm kir ku selem çê dibe. Cabir ev uqiye şixulan û tê de pir kar kir. Ev mînakek ji adeta pêxember bi sehaba re bûn. Mînakê wek vê di jiyana wî de zehf ê weke vê hal û zehf çêbûne. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemin. Êdî sekinî. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Masîrê Keskesor gotiya, Seyda Pêxember û Îslam xeynî pîrek û zewac, qîz û hev tiştekî dî nabêjê. Behsa va tişta jî dikê. Ha nû çêbû Seyda. Seyda Pêxember û Îslam xeynî pîrek, zewac, qîz û hew tiştekî dî nabêjê. Erê. Belê. Ev vî hevalî gotiya Îslam û Pêxember ji xeynî behsa zewacê Pîrek. û pîreka û Qîz. qîza pêva Û tiştekî dî. behsa tiştekî dî nake. Wilo gotiya. Gelo wilo ye an na? Ne wilo ye. Ne wilo ye. Ne. Ana însanek karê di heyata xwe de ji binî pirteqane nexwe. Wê çi kêmayî lê bê? Însanek heye dimirê jî dikaneke wî nîne. Ma her însan dikana wî heye? Ne mecbûr her însan dikaneke wî hebe. Însan dimirê jî belkî nebe xweyî ereba. Yani ma mecbûr e her însanekî li erebeke wî hebe. Mecbûr e her însanek û werzekî wî bax û baxçekî wî hebe. Yani dibê ku hebe jî dibê ku nebe jî. Lê ne mimkun e ku zilamek bê pîrek bibe û pîrek bê zilam heyata xwe berdewam bike. Mimkun e. Ji bavê me Adem, ji diya me Hewa berdewam e hetayê qiyamet. Yanî di nav mislimanan de jî were û di nav xeyrê mislimanan yanî di nav kafira de jî. Yanî dev ji Îslamê biqede di nav kafira de jî. Bê çawa nan û av lazim e. Bedena însanî bê av û bê nan nabê. Di nav kafira de jî hevaltiya yanî zewac, jin û mêr, heger bi rêyê meşrû, heger bi zewacan gorî urf û adetê wan, heger ya xeyrê meşrû'ê okî. Yanî zilam, hevaltiya zilam û pîreka bi hev re nîne. Mimkun e ku bê wana nîne. Ê ji xwe ev jî parçevê ji heyatê ye. Ha naxwe piştî ku zilam bê pîrek nabê pîrek bê zilam nabê gereke zewacek hevaltî kewa têkiliyê kewa bi hev re bê. Ê naxwe ev têkilî jî. Gereke bi hawayekî meşrû bê û bi hawayekî bê zirar bê. Ê îslam vî tiştê ku lazim e gere bibê. Çi dike? Şert û şirûta jê re tênê, a zewac bi vî şiklî dibe, a zilam bi vî pîrekê re karê bizewicê, ev pîrek bi filan zilamî re karê bizewicê, bi filan zilamî re nikarê bizewicê. Îslam mecbûr e vî tiştê ku di heyatê de lazim e mecbûr e bêje. Êdî heq û hiqûqê jin û mêra çi ne dibêje, mecbûr e bibêje. Ê dinya, di dinyayê de ev jiyan bi kê ya? Bi însana ya. Ê însan Muhammed zilam tenê ne. Însan zilam û pîrek a. Ê gere behsa pîreka jî bike. Wî dî ne ew tenê, behsa îslam behsa tîcaretê jî dike. Îslam behsa nîkahê jî dike, Îslam behsa herbê jî dike, Îslam behsa limêjê jî dike, Îslam behsa rojiyê jî dike, Îslam behsa cîhadê jî dike, Îslam behsa cîrantiyê jî dike, Îslam behsa heq û hiqûqê zarokan jî dike, Îslam behsa edaletê jî dike, Îslam behsa zulmê jî dike, Îslam behsa hemû tiştî dike. Êdî evî hevalê got bê hema ev ê ev sahne tenê dîtiya, Qey hema ev sahne di îslamê de dîtiye êdî bê qey hema îslam hemî ev a. Weke niha odeke çar dîwar dîwarek aliyê wî boyaxa sor e, yek boyaxa zer e, yek boyaxa şîn e, yek boyaxa kesk e. Ev heval hema berê xwe dê vî dîwarî li ber çavê wî ev cebhe hemû boyaxa zer e û li rast û çep û li pişt xwe namêzênê hema dibê ev hindir û hemû zer e. Ya dika hal û rastê xwe mêzêne boyaxa vê dê kesk e. Li çapê xwe mêzêne boyaxa vê dê sor e. Li pişt xwe mêzêne boyaxa vê dê kesk e. Ê wextê ku her tim tu li cebhekê mêzênê tê vê qey hema ew reng e. Ê li hemû cebhê îslamê ayetê Quranê 6000 û kusûr ayet in. Ev 6000 ayet hemû ne behsa zewacê tenê dike. Hemû ne behsa pîrekê tenê dike. Helbet wê behsa pîrekê jî dike. Heq û hiqûqê pîrekê ji bo ku were muhafazekirin û zulm li pîrekê newê kirin û pîrek bi edalet û bi xweşî bi heyata xwe derbas bike, îslam helbet wê behsa wê dike. Mana xwe wê behsa çi bike? Ê di nav aîdê nezewicin. Muhammed Musliman tenê dizewicin. Musliman tenê zilam û pîrekê wan bi hev re hevaltiyê dikin. Musliman hevaltiyê dikin bi riyeke meşrû, bi riyeke helal, bi riyeke bê zirar. Evanê dinê bi rê xeyrê meşrû weke heywana, weke qewmê Lût. Heta ne weke heywanan jî, wela heywan jî bi xîret a. Got nêrî bibînê, nêrîkî dî xwe ji pê bibe tavê ji ser bizinekî ew nêriyê dî qebûl nake tê poçekê lê dê wile ne wile. Beran xwe bavê ji ser pazekê beranê dî qebûl nake bize xîreta wî qebûl qebûl nake. Dît eynî wilo ser hev dixeydin. Lê van însanê kafir, van însanê xeyrî musliman ne navbera wan de ne heya heye, ne fêdî heye, ne xîret heye, ne namûs heye. Wek deyûz in, bênamûs in. Ji pêr wî ve jina wî, keça wî, xweha wî êdî xwe zer dikinê de ji xwe xîreta wî, namûsa wî nakeve hereketê de û xîret û namûs pê re nîna. Bi her hawayî dertê keça wî heta derengê şevê yekê duwa dîskota li bara, li gazînwa, li meyxana ji sed heb zilamî re direqisê. Mêrê wê, bavê wê, birayê wê, xweha wê, telefon dike tu li ku de yî wala em li filan li gazînê me dîskotê me yê dibe tamam. Dibe iyi eğlenceler. Dibe a baba dibe em eğlenmiş dibin, dibe em arkadaşa re eğlenmiş dibin. Namûs nîne. Mêrê wê li wê dire ew ew mêrê xwe bi hev re çûne barê dîskotê. Hevalê xerîb çengê jina wî digire dibe ka em dansekê bikin dibe tabî memnûniyet ne. Bênamûs, namûs û xîret nîne. Ê dahîdê nekin. Ê îslam va tişta qebûl nake. Îslam tênê yeka Di cihê wê de tênê hevaltîka jin û mêra zewacekê tênê, zewaceke meşrû, zewaceke bi edeb, zewaceke bi terbiya ku bê zerar û bê filan bê. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn herî ji Allahê Rabbil Alemin.